Bismillahirrahmanirrahim. Li eserê Allah Teala mêzênin. Van dara va kulîlka. Em ê vê mêşa hingivî. Xwe ser va kulîlka dênê. Wê jî insana ra hingivî çêkî min bînin. Firiya. Gelî temaşevana rojekê ji rojan ku em rabin vaye di hewşê de li baneka me bi darê ve halo şekir çêbûne. Hûn bînin. Va şekir e. Em ê me neecêmay em ê bê vê dara sêvê yan vê dara mişmişa vê dara xoxa şekir pê ve çêbûwa. Em ê me neecêmay newno. Lê çima em namê neecêmayî got ji vê darê Allah Teala ev pelê ha çêkirina û ev kulîlk Mesela ev kulîlk wê bibe sêv, ka wê bibe tomanî, wê bibe çi, ev dara çi ye nizam ya sêva ya ya tomaniya ye nizam welhasil. He. Ji ber ku me dîtiye û nedîtiye ev dara hejmara fêkî çêdike em jê namê neecêmayî. Lê ku em rojekê ji roja bibînin ku vaye pê ve şekir çêbûwa em ê mê neecêmayî newno. Lê va kulîlka ez e Rebbê alemê. Piştî sê çar heyvî dî wê ji me re bike fêkî. Wê bike taam, mişmiş, xox, sêv, pirteqan, tomanî, erik. Çima min ji van sineta namê neecêmayî? An vê vana ji ber xwe çêbûne ne wilo hal vê çolê ji ber xwe ev dar çêbûya û şîn daya û pel pê ve çêbûna û kulîlk kulîlk pê ve çêbûna û piştre ew kulîlk wê bine taam û fêkî. Ezana ji vî qurmê darê ji vî çiqilê darê Di nav vê haliyê de, di nav vê axê de Rebbê Alemê çi taam û fêkî. Tehma wê heya, rengê wê heya, bêhna wê heya, zewqa wê heya, vîtamînê wê hene. Tam li gorî zewqa însanî û bedena însanî Allah Teala çêkiriye. Em ji sinetê însanekî dibê ne ecêmayî. Însanekî ku ev telefon çêkiriye, seyare, erebe û texsî çêkiriye, cîhaz çêkiriye em jê dibê ne ecêmayî. Lê ji va sinetê Allah Teala qet'iyen we qet'iyen Çima em namê neecêmayî û ders û îbret em ji xwe re jê nagirin? Ewana jî xelqê çêkirinê Allah Teala ne, mexlûqê wî ne. Allahu Ekber.